Ji 21 ê meha Gulanê heya 5 ê meha Piştî serdana şanda Koordînasyona Ciwanên Rojavayî Kurdistanê ji Başûrî Kurdistanê kongrekî çapemeniyê li bajarê Qamişlo hate lidarxistin. Di kongir de şandê bal kişand ser encamên çûna wan li Başûr û dîtinên wan bi rêxistinên ciwanan yên Başûrî Kurdistanê. Wekî şandeyekê resmî ji Rojava me li ser vî esasî di 15 rojan de bi 12 rêxistin û partiyan ji Başûr û Rojhilat pêk anîn. Her wiha cebheyên şer ên hêzên gerîla û pêşmergeyan li Başûrê Kerkûkê goristana şehîdan li Helebça û gora Birêz Nêşirwan Mustefa hatin serdankirin. Di berdewamiya axaftina şandiyê di kongrê çapemeniyê de got di guftogoyên wan li gel rêxistinên ciwanan li Başûr tekez kirin ser pêwîstiya lidarxistina kongrekî netewî. Mijara me yê herî bingehîn kar û xebatên Yekîtiya Netewî bûn. Me bi her kesî re li ser derfetên lidarxistina kongrekê netewî nîqaş kir û dikarin van nîqaşan erênî binirxînin. Wekî ciwanên Kurd em ê bi taybetî li ser lidarxistina çaremîn konferansa ciwanên netewî xebat bikin. Li gor wê em ê têkeliyên xwe bi hemû hêzên Kurdî re di vê demê de xurt bikin. Koordînasyona Ciwanên Rojavayê Kurdistanê ji 16 rêxistinên ciwanên yên partiyan û 5 rêxistinên serbixwe pêk tê û armanca wan yekrêziya ciwanan ser asta her çar perçeyên Kurdistanê bi cî bikin. Dara Berekat, Kurdsat News, Qamişlo.